Ji dûr û dirêj veqetiyam û hatim vê derê. Ti vebijêrk nemabû. Me tiştên xwe yên jiyanî terk kir, zaroktiya me. Evînên me, hezkirin û hêviyên me. Welatê delal yê ku lê şîn bûbûn bîranîn û veqetîn. Drama dilê kesên ku janê dijîn, ne ku em nikarin fêm bikin. Ez li ser tiştên ku nikarim bijîm dişewitim. Gava çavên xwe digirim, jiyana min tê bîra min. Ez bûm ahîde ji Şah Îsmaîl re. Bendên watedar. Bê tirs û bi hovî. Bi lez û bez ji aliyekî heya aliyê din. Serpêhatiyên me bi hespan an jî bi xwezayê re. Tama jiyanek bê minet. Hêza afirîner û gihiştinê bi tena serê xwe bi xwezayê re. Tiştên ku me li ser jiyanê hîn bûn tenêtiya jehrê. Şer bi gavên hişk û pêbawer. Berxwedan û ji nû ve hêzdar bûn. Tiştên ku diqewimin bandorek li ser me nekir. Em li ser sibeya şer dijiyan. Em dijberî yê ne ji me re dikirin. Em bi berf û bahozê re têdikoşîn. Şerê bezê û gihiştinê, bi rikberî û bi awayê xwe, evîna me wekî ji dûr ve hezkirinê, bê hesab û bi tena. Tiştên ku diqewimin. Gelek tişt hene ku divê bêne bi bîranîn, lê em tiştên ku nikarin bi xwe re bibin cûreyek sirgûn û jiyanek nû. Li gel tiştê ku me neçar ma dev jê berdin re têkildar nîne. Evîna me. Û tiştên me parve kirin, piştgirî û yekbûnên me. Yên ku me birçî deriyê wan xist, yek bi yek winda bûn. Em bûn xortê bajarê winda, lê em ji hêza jiyanê ya ku nayê veqetandin, xwedî dikirin. Em xortên. Hov bûn. Jiyana geç. Daxwazên watedar. Berpirsyariyên civakî. Hêz û arezûya jiyana hevpar. Agirê di nav me de. Şer li sibeya me. Me bi xwe re bir û jiya. Û paşê wan girt û veqetandin. Ji axa ku me afirand. Ewan me sirgûn kirin cihê ku ne ji me re ye. Ewan nekarîn me û evîna me ji bîr bikin. Em tenê bi awayê xwe beşdarî sibê bûn. Hêviya me hilgire temenê me bû. Bû kevirê darayî yê hebûnê. Me evînê bi awayê xwe texmîn kir. Her çend strana evîn û hezkirina me dûr be, me ji tiştê ku me kir me veqetîn. Me dijberî tariyan kir. Li cihê ku em nînin. Em wekî hene dijîn. Bedewî û xwe, bîranînên ku dikarin bêne jiyandin. Jana dil û teqîna çiyayê agir. Lawa çiyayên me yên kelê jî. Li sibeya sibê hêviyê maya kir. Hebûn û hezkirina tiştê ku di sibê de heye. Ji ber rikberiyê bijîn.